Ez jî di serî de dayikên qedirbilind, dayikên hêja, ciwanên Serhedê, lehengên Serhedê, Gilî Daxê, Araratê, gelê me yê Serhedê ez we bi rêzdarî, bi hurmet, bi dil û can silav dikim. Hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan re hatin. Rêxistinbûyîna DBP'ê ne tenê avahiyekî rêveberî ye, ne tenê avahiyekî ku ji bîna pêk tê. DBP kevneşopiya nasnameya tevgera siyasî ya gelê Kurd e. Li hemberî neyartiyê wê bibekî mertal ku em vê faşîzmê têk bibin, hilweşînin. Ev cewher di Serhedê de heye, di Agiriyê de heye, di Kurdistanê de heye û di gelê dayike de heye. Ji Denîz Poyraz heta Denîz Cewdet Kurdên azad, Kurdên serbixwe, Kurdên li hemberî faşîzmê ku tekoşîn dikin dibin hedef yê dewleta Tirkiyê, dewletên dagirker yê heremê. Em bi gelê xwe bawer in, em bi rêberê xwe bawer in, em bi tevgera xwe bawer in, wê bi rêberê me, bi tevgera me, bi gelê me em ê bi ser bikevin û em ê bi ser bikevin. Teqez ew e.